Berpirsên çandiniyê li Bakur Rojhilatê Sûriyê dibêjin wan ji bo tov û ervanên sala 2023 an 360,000 ton genim ji cotkaran wergirtine. Hevseroka Desteya Çandiniyê û Avdaniyê li Bakur Rojhilatê Sûriyê Leyla Mihemed dibêje, Ji ber têkçûna zeviyên genim yên bejî wan guhdan zeviyên avî kirine. Lewra berhemdana genim ji sala par zêdetir e. Di encam de em karin em bêjin yanî siyasetekî baş hate meşandin. Me karîbû di sala 2021 de pêwîstiyê cotkar li gorî derfetê ku di nava destê me de hebû me karîbû pêwîstiyê cotkar me karîbû peyda bikirina. Yek jê em ji bo peydakirina mada mazotê. Tevgo gelekî zehmetî jî kê hebû, cotkar jî zehmetî kişand, me jî wek Desteya Zîraetê jî me zehmetî kişand, li gorî vê zehmetiyê jî me karîbû heyenî pênc reya, pênc ava jî kê, mazota pênc reya me ji cotkar li milê Furatê di wan deverê han de, di wan di wan kantona de pênc reyatê xwe hemû bi dawî kirin. Hevseroka Desteya Çandiniyê û Avdiniyê destnîşan dike ku vê salê de Wan stratejiyeke di warê çandiniyê de li pêş xist û ji bo tov û ard sala 2022-23 genim hatiye debûkirin. Em karin bêjin yanî piştî ku teswîqa me bi dawî bû, em karin bêjin ku me karîbû nanê civakê, berhemê ku me kiriyê û hin tedbîrê dîtirî ku em distînin, em karin bêjin heyanî salekê nanê civaka xwe me temîn kiriye. Li aliyekî din cotkarên herêma Cezîrê dibêjin vê salê mûsimê wan têk çû û tovê wan bi dest neketiye. Fexreddîn Osê cotkareke li gundewarê Qamişlo ye dibêje, heger rêveberiya xweser tov ji wan pêşkêş neke wê nikaribin çandiniya xwe bikin ji bo sala 2023 an. Ev sê sal çê nebûye em dişînin. Wela em li hêviya bizirin ku heval bidin, bi fiyetkî baş bidin me. Xwedê gi nedin wê îsa jî neçandî bimîne. Û ev va sê sal me tiştik jê hilnanîye. Û em yanî ev ev em li bende wilo ne, em li bende bizirin ku bidin me gava ku nede ya divê em bi nêvî bidin ya em beyar bihêlin. Hêjayê gotinê ye Desteya Çandiniyê ya Rêveberiya Xweser zêdeyî 388 hezar ton genim ji bo ard tirxandiye. Her wiha 100,000 ton genim amade kiriye û dê di dema çandiniyê de li ser cotkaran belav bibe. Li gorî pisporên çandiniyê salane pêwîstiya Bakur Rojhilatê Sûriyê bi 600,000 ton genim heye. Li aliyekî din pisporên çandiniyê dibêjin ku tovên ku Rêveberiya Xweser bi kar tîne ji bo sala nû ew çandiniya salên berê ye û ne orîjînal e û dê bandoreke neyênî li ser rewşa çandiniyê bi giştî bike ji bo mûsimê 2023 an. Li gorî Desteya Çandiniyê planek wan a berfireh a çandiniyê heye û pêwîstî bi hinardina genim ji dervayî Sûriyê tune ye. Zana Omer, Dengê Emerîka, Hesekê.